Were mîrê mi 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 û Ax lo mîrê min Weza korê nemayê li dinyayê karê Silêmanê Ahmed la û ka wezîrê min Lolo mîro sibe weze bi kirê tendûrekê diketim law berê hîbê lo li melê dayê Xort û bendê mala Emer û Con Tirka bi devê mîratê mawî zera Lal can bedenê lê hevgirê dayê. Ferzendê Silêmanê Ehmed û Kazimê birayê wî ya çargurçik in. Bi tev, tevlî serhildanên sala 1925 ya Şêx Seîd, Simko û Agiriyê bûne. Bi şikestina serhildana Agiriyê re bi tevlî şêniyên malbatê qasî qefleke pênce kesî derbasî alî Îranê dibin û li quntara çiyayê Navor di gundekî de cih dibin. Rojekê pastarekî Îranê li hember Nadir Begê Huseyn Paşa bêhurmetiyê dike. Ferzende Beg êrîş dike û di heqê wî de tê der. Di tîrmeha sala 1931 de pastarên Îranê bi hêzeke giran dora wan dipêçin û ji bo teslîm bibin bangî wan dikin. Sehildêr ku teslîm nabin pevçûn çêdibe. Elfesyayê kurê Ferzende Begê deh 12 salî bûye. Besraya diya wî ji bo tiştek neyê serê wî cilên jinan lê dike û dide destê jinekê ku bila wî ji dorpêça mirinê derxe. Pastarek tê derdixe lê dixê Elfesya pêş çavê malbatê dikuje. Topeke hewanê davêjin avahiyê ku Ferzende Beg tê de ye, kêran dişkê, avahî ser de tep dibe, parçekî topê jî banya wî dikeve. Ferzende Beg bi birîndar tê girtin. Ewilîn dibin kela Xoyê, piştre dibin kela Qesrî Qencerê li Tehranê. Ew Kazimê birayê wî Nadir Begê kurê Huseyn Paşa di heman girtîgehê de ne. Li derva ji malbatê Besraya hevjîna Ferzende Beg, Asya xanima dayika wî û Elî Zîverê birê wî hê neh salî bi tena serê xwe dimînin. Ferzende Beg di hevdîtinê de ji Asya xanima diya xwe re dibêje, Dayê, van zaliman Silêmanê bavê min di hewşa Emertûmanê de kuştin. Elfesyayê deh salî pêş çavê me. Ez û Kazimê bira êsîr in û di destê wan de ne. Em qet xwe nexapînin. Ev zalimê me jî bikujin. Dayê, tu Elî Zîverê birayê min hilde here welat. Bila ûrta me neqele. Besra li vir bimîne û guhê wê ser me be bes e. Asya xanim kevirekî dide ser dilê xwe. Alîkî dilê xwe di pişt dîwarên zindana zaliman de li gel her egîdên xwe dihêle, Elî Zîverê xwe dide ber devê xwe û berê xwe dide Milazgira şewitî. Asya xanim tê dibîne ku xaniyê wan hatine hilweşandin û şewitandin. Gundî jî jê re dibêjin li vî gundî nemîne, tu bimînî yên bên tiştên nebûyî bînin serê me. Lê Asya xanim guh nade wan. Li ser hîmê xwe rûdinê. Hin kes jî diçin gilî dikin. Dibêjin Asya xanim hatiye û erdê me xwedî derdikeve. Erê Cumheta Ezîz, wek gotina wî Ferzende Beg di girtîgehê de bi jehrê tê kuştin. Kazim Beg heya Şerê Cîhanê yê Duyemîn girtî dimîne. Di vî şerî de Rûs ku dikevin Îranê derê zindanan vedikin. Kazim Beg jî wê gavê, ango di sala 1945 de azad dibe û diçe tevlî damezrandina Komara Kurdistanê ya Mahabatê dibe. Rojekê di dîvanê de bêdengiya wî bala Qazî Mihemed dikişîne û dixwaze wî bide xeberdan, jê serpêhatiyên malbatên dipirse. Kazim Beg her ku serpêhatiyên bi kul û jan dibêje, Qazî Mihemed ji dike ofinî. Xemgîniyan çend caran dibêje, Of Kazim Beg, of! Ji cumeetê yek dibêje, Ez benî, te çima wiha kûr kûr of kişand? Qazî Mihemed dibêje, Vana pir dîtin, pir kişandin. Ofîna min ji ber wê ye. Peyva of ji wê şûndatir wek paşnavekê li ber navê Kazim Begê dimîne. Jê re dibêjin Kazim Of. Ji ber ji malbatê bi tenê Besra û Kazim Beg mane û Besra emanetê Ferzende Begê ye, Qazî Mihemed bi Kazim Beg û Besra Xanimê re xeber dide û wan qanî dike û mehra wan dibire. Dema ku Qazî Mihemed tê girtin û komar tê hilweşandin, Kazim Beg û Besra jî vedigerin welat. Lê tên girtin û wan mişextî Qeyseriyê dikin. 26 salan şûnda di sala 1951 de vedigerin Milazgirê. Lê yê pir nejîn. Sê salan şûnda Besra Xanim dimire. Salekê dû wê di sala 1955 de jî Kazim Beg. Dema ku bedena wî li ser teneşoyê ye, balefirek tê û di ser şêniyên şînê re tûran davêje. Asya Xanim bi lêvên ricaf dibêje, Heywax law! Di saxiya we de jî balefir hat ser we, îro jî hat ser we. Silêmanê Ahmed digot fersende lawezê jîro pêda gaziya xwe bikê em lob kê û kê dayê mehê maye li paxir madana şewitî law sê salê lo di hepsê dayê Wê feym û ta li çayê qilîcgê dûkê di herba û rizda law mane di herbê dayê Xalid Begê Hesenî Şêx Seyd Efendî bine Diyarbekira şewtî dar da kirin. Ez ê sîrîm law mane bi darê dayê. Wê Rizayê xwe li Mûşa şewitî li kêleka Şerî Paşa dirize. Lot bin axê dayê. Xalid Begê Cibirî bine Bilîsa şewitî law maye bêdîfadê dayê. Wê cinazê Evdal û Kerem li hewşa kafirê Emir Tûman li pêş çavê bavê te law xemilîne bêdixûnê da.